Dibe rast be, dibe ne rast be, dibe neqeba her duyan be. Hew hin gotin, hebek nihêrandin, çenek lewlew û tibabek rewrew e yekûna min. Nivîskarê Kurd Kovan Baqî çend hevok ji pirtûka xwe ya nû ji bo me dixwîne. Ew ji dêrka Çiyayê Mazî ye û li bajarê Îzmîrê dijî. Têkiliya xwe a bi bajarê Îzmîrê jî wiha rave dike. Çiqas ne ji min e û çiqas nehêle ez xwe jî ji wî bihesibînim jî. Tiştekî pir baş dike ji bo edebiyata min, dest bi tenêtiya min nade. Kovan Baqî, çîroknûs û romanîsê Kurd e. Heta niha heşt pirtûkan nivîsandiye. Xwediyê terz û şêweya xwe ye. Çîroka winda, heteroglasya, kî, aporya, dîferens, orok û bêehlaq navê pirtûkên, çîrok û romanên wî ne. Çunke dixwazim zimên ji hukmê zimên xilas bikim. Zimên ji hukmê hebûnê jî xilas bikim. Divê ziman gava peyivî strana xwe got, divê çav bê girtin wî dî guh bibe çavekî dikaribe wek ne wek kamerayê wek ji hukmê wê flaşê xilas bibe wî dî bê sînor dikaribe Tora ne tenê hedefê, tora hedefê jî kişî bibîne ama bi awayekî zindî bihesîne, hîs bike û bibîne. Kovan Baqî destnîşan dike ku ew hewl dide sewta kurdî di wêjeya cîhanê de bilind bike. Ez anîm devê deriyê hewşa romannivîsînê. Ez hatim devê deriyê wê. Ez hatim devê deriyê hewşa destpêka nivîskariya xwe. Îcar gava tu li pişt xwe dinêre ez hîn madem nû gihîştime destpêka edebiyatê, Ewana çi nin? Helbet tiştên di vê oxira pir hêja de a bêîmkaniyê de hatinin kirin. Loma jî bi hemû qusûrên xwe li ser navê edebiyatê di çavê min de tiştek in. Xwedî wateyeke girîng in ji bo min. Bi terz û şêweya xwe a cuda tê naskirin lê gelo di wêjeyê de şêwe çi ye? Vana hingî şêwazên xweser in, hingî taybet in, hingî aîdî xwe in. Hemû deriyê edebiyatê, hemû deriyên te ê navxweyî li ber te vekirî dihêlin lê tiştek deriyakî esasî li ber te digirin çi ye û tu nikare wê şêwazê teqlîd bike. Di dora milyonek de Kurd li bajarê Îzmîrê dijî. Kovan Baqî di ciwaniya xwe de hatiye vî bajarî. Gelo Îzmîr li ser wêjeya wî bandoreka çawa çêkiriye? Tenêtiya min hingî xwediyê zirxekî xurt e û ev bajar jî hîç wilo kevtûleftekî wilo nîşan nade ji bo were tenêtiya min tacîz bike. Ev bêtir min nêzîkî sewta kurdî dike. Xas salên min ê li Îzmîrê derbas bûyî eger ji min Carek dinê ez vegerim û ji min bipirsim bê tu dixwazî tu li welêt bijiya te edebiyata xwe bikire yan Îzmîrê min ê dîsa bigota Îzmîr. Ama ji niha wê de tevî ki êdî ez naxwazim li Îzmîrê bijîm. Ji ber tiştên da min da min. Yanî çi ye muhtemel ez li Kurdistanê bam ez ê nêzîkî dîsa min nêzîkî wî dengê Kurdistanê bûma. Lê wê qerebalixîya Kurdistanê wê gelek derî li ber min bikirta. Ev bajar çiqas ne ji min e. Û çiqas nehêle ez xwe jî ji wî bihesibînim jî. Tiştekî pir baş dike ji bo edebiyata min, dest bi tenêtiya min nade. Di zikê tarîxanê de ne em, ez, Nîno û ewên din. Em ketin nava wê, ji nava wê ketin nava wê. Xwedê zane şaşiyek heye di vê yekê de. Hecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Îzmîr.